Vara Parxudres Podcast'te. Welatê me strana bi dengê Astika Qatir tê zanîn di ser radyoya Yerîvanê ra li dinê deng daye. Stranê deng daye di wexta xwe de, lê gotinên stranê yên kê ne ser wê gelek minaqeşe çêbûne. Cemîla Casım di nivîseke xwe de dide zanîn ku stran ji hêla Îraqê ji radyoya Yerîvanê re hatiye û dibêje peyvên stranê yên Enwer Mayî ne. Li gor nivîsa Cemîla Casım, di orjînala stranê de tê gotin ku Kurd û Ereb birane. Lê Memê Eylaz peyvên stranê hinekî guhar andine û seba siyaseta salên Sovyetê ew gotin kiriye millet hemû birane. Sazbendê ji hêla Silêmaniyê Celal Cemal dibêje wî stran sala 1959 nivîsiye, bes kes navê wî nabêje. Mecidê Silêman jî dibêje ne vir da ne wê da. Sala 1961 wî ew stran nivîsiye, lê Astika Qadir gotiye a min e, Egîdê Cimo gotiye a min e. Ew minaqeşeyên han li hêlekê. Bo hinekan îro millet hemû birane. Bo hinekan Kurd û Ereb û Tirk birane. Bo Rençber Ezîz, Kurd hemû birane.